Denge gel, Denge Kurdistaniye. Şinavendan uçayan Radyo Denge gelden başkodarın heja iruye getirmehe 2025 senşemli Brüksel saatine lamedede. Emin uçayan seris ve peşkeş bikin demdem azadi arebe rapoya. Nivîskar Debbie Bok Cengut emni naha dikeliye ke kritik dene u banga öcalan pir giringe. Nivîskar Debbie Bok Cen keça Muri Bokçine. Nivîskar Debbie Bokçin niser giringiya pevajuye fikren reberapo u giringiya rola reberapo nivîskara navdar u hagot. Kes nikare re u paradigmaya pevajuye ayiştiye bıkası rebere tevgera Kurt Abdullah Öcalan bühurgili u zelali ve beje. Jiber ke emni hadik geliye ke kritik dene u banga birez Öcalan per giringe. Vusa xuya dike ku raydarın Türkiye naha fem kerine ku ev çareseriya demokratik tere riya perskreka Kurt ucu bu tevaya Türkiye'ye ku da aştiye de biji. İru bediviye ku bve derfeta giring süt ver bigirin u gavin berbiçab bavijin. Dem hatiye ku herkes de parlamento hükümet u reveberiye de dilsozi dest bi avetira gavan ber bi pejerojek aştiyane bike. Ev pevaju de berjevendiye herkesi de namaza Türkiye u yekiti Avrupa'ya. Plana Öcalan xwedi potansiyelek mezine ku aramiye herebe misyoger bike u dikare be yek jikevirin bengihin en aştiyale roştata navin. Brasi hatta ji perspektifa berjevendiyan ve jî ev pişkirî ji bu Avrupa û Rojava jî zût girtiye. Yek ji aliyên Öcalan en her izede tên xandin giringiya ku ev dide perwerdehiyê. Bi perwerdekirina mirovan em dikarin hem aşiyê misoger bikin hem jî wekheviya zayendî û modernîteya demokratik bi dest bixin. Ez difikirim ku giringe ku ev pevajo ne tenê li Tirkiye lê di heman demê de li Avrupa û li çaralên cîhanê jî were bi cîhanê. Ji bo min rûmet û heyecaneke mezin e ku ez beşek ji van pêşketinan bim û beşdarî pevçûnên pevajiyê bibim. Koma Ankara'ya inisiyatifa jinan a pediviya min ba aştiye heyeda xuyaniyekda. Koma Ankara'ya inisiyatif diyar kir ku ev haşti tirmehê li Ankara'ya li pêşa meclisê çalakeke li dar bixe. Li ser navê inisiyatifê Latife Demirci kahiya da xuyanî xwend tu got zêdetirî ji sedî deh bütçeya welayet ji bo çek operasyon evlihiyê te veqedandin. Operasyonên derveyî sînor didom min Kurd hê jî tune te hesibandin. Latife Demirci daxwaz û pêşniharên xwe wiha rêz kir. Bila siyaset êdî weke suç neyêdîtin. Qanûnên meyna qanûna têkoşîna li dijî terorê bên rakirin girtiyên siyasî bên berdan. Operasyonên derveyî sînor herêmên ewlehiya taybet û birina leşkeran alwan hereman bidin sekinandin. Sepana qayuman bidawî bikin û îradeya gel nas bikin. Latife Demirci kahiya destşan kir ku ev gav dikarin pêşiya aştiyê vekin evê dev ji van daxwazên xwe bernedin. Bi berdewamî got ji bo vê armancê wê heştê tirmeyê saet 11 de li Güven Parka Ankara'yê pêşiya Meclîsa Ankara'yê çalakiyeke li dar bixin û ji bo vê jî banga tevlîbûnê kirin. Serokvekîlê Koma Dem Partî Sezayî Temellî li meclisê tekildarî geşedanên di rojevê de daxuyanî da Serokvekîlê Koma Dem Partiyê destpêkê Balkşanser şewatên li Bakurê Kurdistan û Tirkiye û bêtevdîriya hikûmeta AKP rexnekir got sedema encamên giran bêtevdîriya îktidarê ye fereseteke nirxê bide daristanan tune ye. Temelî Balkşanser qanûna enerjiyê û qanûna avhewayê ku di meclisê de nîqaş li ser tên kirin û da zanûn ku iktidara heyî daristanan merayan û hewzên avê
hedef digire armanca ve hükümette ne parasına xwezaiye. Sezai temelli bi berdewamî balkşanser pevajoya çareseriya demokratîka Pirsgirêka Kurd û got pir girîng e ku li meclîsê komîsyona çareseriyê were avakirin. Divê ev komîsyon beriya betlaneya meclîsê were avakirin û di dema betlaneyê de jî bixebite. Divê komîsyon li gurî bendewariyên gel be û gavên باوریه زیده دکن بین آویتن. جبو ماینده بونا آشریه دوی زمینه که حقوقی ور آواکرن و تیمینات بداین. دوی دمجارین وکی قانوننامه تیجه که تیمکه و جیکاریه ده سر راست کرن چی ببه. اف کمیسیون جبو بداوی کرن به باوریه گل فرسنده. پشت داخویانی سروک وکیل کمدن پارتی سزایی تمری پرسین روزنامه‌گران برسوان لسر پرسا بردانا چکان و هفدیتین ایمرالی و هاگود PKK de kongrede biryara berdana çekande. Be avayı ki ev ve pek vere. Pırsa esası eve KM'e çibiken. Divê zemîneke hukukî bi avakirin û teminat hebe. Divê bendewariya civakê pêk be. Tê plankirin ku şandê İmralê de heşt nehê tirmehê de bi serokkomar re hevdîtînê bike. Temellî herî dawî destşan kir ku divê meseleya Kurd tenê weke meseleya berdana çekan nê fêmkirin û got divê gavên hukukî û demokratîk bên avêtin. Lidisburkestan ji reber apore azadî hattanî. Mesajran a Şehit Asya Yüksel û navenda Civaka Demokratîk a Kurd ya Disburkestan ta agahdarkirine danî. Stand li ber navenda bazara forumê hattanîn û heta saat 21 şevê vekirîma. Di çalakiyê de bi Kurdî û Almanî axaftin hatin kirin belevok û broşûrên li ser jiyan, raman û parêznameyên rêbera po hatin belav kirin. Stranên ku ji bo rêbera po hatine amadekirin ji li standê hatin ve gotin. Çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Şandeya Keneke bi Partiya Komünîst ya Îranê re civiya Şandeya Keneke di çarçoya hevdîtinên ji bo pêkarina Yekreziya Kurd de duh li hewlerê çû serdana Partiya Komünîst ya Îranê. Şandeya Keneke ji aliyê berpirsê Partiya Komünîst ya Îranê ve hate pêşwazî kirin. Di civînê de li ser rewşa siyasî geşedanê li rûşata navîn xurtkirina Yekreziya Kurd û li hevkirina partiyên siyasî yên Rûşlatê Kurdistanê hate rewestandin. Têkoşîna Zilan Pepûlê îlhamda berxwedana jinên Rûşhilat civaka jinên Rûşhilatê Kurdistanê kijar di 19 salvegera şehadeta Zilan Pepûlê Latife Selamet de daxuyaniyek de û di keseyeta wê de hemû şehîdên azadî bi bir anî. Kijarê wiha got. Têkoşîna Zilan Pepûlê îlhamda berxwedana jinên Rûşhilat. Zilan Pepûlê di sala 1999 nihan de tevlî tevgera Apoyê bû ji bo jinên Rûşhilat pêşengiya têkoşîna azadî û hîşmendiyê kir. Zilan Pepûlê ne tenê ji bo hêla îdeolojîk ve ji hêla rêxistinî ve jî berxwedana jinan mezin kiriye. Ev berxwedan bi Zeynep Kınacı re dest pê kiriye û bi têkoşîna mîna Zilan Pepûlê berdewam kiriye. Em bîranîna şehîdên xwe bi serkeftinê tajdar bikin. Şirin Ebadî got li girtika evînê îşkence zêde bûye çalekvanên mafê jinan û xeletkira Nobelê Şirin Ebadî li ser hesaba xwe ya Telegramê tekildarî rewşa girtiyên siyasî yên li girtika evînê agahî parve kir. Şirin Ebadî got piştî İsraîlê êrişî ser girtika evînê kir û girtî ji bo girtîgehên din hatin veguhestin hêzên rejima Îranê dest bi îşkence kirin û heqaretê li girtiyên siyasî kiriye. Di dama êrişa İsraîlê de jî bi sedan gardiyanan bi ser girtiyan de girtine işkence û tundî li girtiyan kiriye. Piştre di nava şert û mercên nemirovî de girtî sevkî girtîgeha mezin ya Tehranê kirine. Li İzmir'e operasyon li dijî CHP hatkirin. Di çarçoveyê pirsîna ku dozgeriya Komara İzmir'ê li dijî şaredariya bajarê mezina İzmir'ê dayî dest pê kirin de şaredarê bajarê şaredarê berê
Soyer û serokê bajêr jî di nav de gelek kesatin minçav kirin. Hatzanin ku di çarçoya lêpirsînê de derbarê 157 kesan de biryara binçavkirina hatiye dayîn. Alîkarê Serokatiya Giştiya CHP Murat Bakan li ser platforma medya dijîtal X'ê bi daxuyaniyeke nerazîbûn nîşanî vê operasyonê da û diyar kir ku ew ê li dijî vê pêhûqiyê piştevaniya xwe û têkoşîna xwe bi biryardarî bidomînin. Trump ku tiştê pêşkêşî Îranê nakim qet neaxivin jî. Serokê Amerîka Donald Trump li ser platforma Truth Social peyamek da û got berûvar jî Obama ku di sala 2015 de bi milyaran dolar ji bo plana çalakiyê ya hevbeş ya berfireh da Îranê ez tiştekê pêşkêşî wan nakim. Me tesîsên wan yên nuklerî bi temamî tinekirin û qet bi wan re naxivîm jî. Trump proja înê jî İran hişyar kir û got eger İran uranyumê bigîne asteke ku çekên nuklerî pêş bixe Amerîka taqez wê êrişên nû bide destpêkirin. Cigîrê Wezîrê Karên Derveyê Îranê Mecid Takt Revancî jî ji BBC re axivî got eger Amerîka taahhüdûta ku êrişên nû li ser Îranê pêk neyîne bide wê dema dibe ku danûstandinên dîplomatîk ji nû ve dest pê bikin. Hevdîtinên hene lê em ê li ser dîrokê li hev nekiriye. Me li ser mercan li hev nekiriye. Ev li ber pirsa em bersiva pirsa gelo di pêvajoya diyalogê de wê êriş dubare bibin yan ne digerin. Amerîka hêj helwesta xwe zelan nekiriye. Belê godan cemen çê serî pêşkêşkirin ana xatirê wê dem baş.